Çi qas em zehmetiyaran derbas bibin jî em tu carî lawestiyê xwe nadin dest dijminekî wisa de. Ez dikarim bi dawî de vê bêjim û rastî jî hêza me heya dawî jî heye. Bila gel bi me bawer be. Ji vir heyanî Fransayê, ji vir heyanî Parîsê, em ji vir heyayê hema tevahî dinyayê em didin îspatkirin ku gelê me wê tevahî dinyayê biparêze ji van ji van DAIŞan, ji van çeteyan yê ku yê ku bi xwînê gelê Kurd van van erda didin avdan em ê wan hedekî deynin pêşiya wan, em ê sînorekî tûj deynin pêşiya wan, em ê wan bidin naskirin ku berxwedana Kobanê îro tê jiyankirin. Îro dîsa jî berxwedana Kobanê tê jiyankirin. Bila baş bizanibe. Ez dikarim vê bêjim berxwedaniya me jî heya dawî jî wê hebe, wê bi dawî nebe. Wê bi dawî nebe. Bi hezaran hêzên me hene, bi hezaran quwetên me hene, bi hezaran gelê me bi me re hene. Bila nefkire ku bajarek du bajar çû Kurd neman. Bila wisa nefkire. Em pişt hêza xwe ne, em ê heya dawî şer bikin û serkeftinê tevahî hevalan re dixwazim.